دلê gelê Kurd ji bo Rojhilatê Kurdistanê lê dide. Du wextekî bala sereke li ser rojhilat da lêder û pêşengên Kurdan jî di peyamên xwe de vê hestiyariyê nîşan didin. Rêbera Po dibêje eger li Îranê mafên Kurdan werin qebûlkirin, rêya diyalogê dikare vebe. Eger rejim di siyaseta xwe ya înkar û qirkirinê de israr bike, divê Kurd yekîtiye esas bigirin, lê dijî rejimê li ber xwe bidin. Bêguman, Îran ne dewleteke ji rêzê ye, lewma pêwîst e Kurd bi baldarî amadekariyên xwe yên parastinê bikin. Di heman demê de serokê pedekê Mesûd Barzanî jî bal dikişîne ser metersiyên li ser gelê Kurd. Ji bo gelê Kurd ji felaketa şer were durxistin, ji bo parastina gelê Kurd ya ji destê bê em ê bikin. Hêviya me ew e ku alozî biriyên aştiyane werin çareserkirin. Endama Mekteba Siyasî ya yenekê Şanaz İbrahîm Ehmed jî dibêje Kurd ne kirêgirin û divê fedekariya wan were nasîn. Êdî Kurdan rehet berdin. Em ne kirêgirin. Sozên pûç li holê ne. Ji ber ku Kurd fedakar û bihêzin. Tenê dema pêwîstiyê têne bîra hin derdoran. Herûha serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî diyar dike ku naba Kurd bibin aliyekî şerê li Îranê. Nabe ku Kurd bibin aliyekî şerê li Îranê. Herêma Kurdistanê wê tu carê nebe beşek ji aloziya şer. Ji bo me tişta bingehîn, aramî û aştî ye. Serokê yenekê Bafile Celal Talabanî jî heman hişyariyan dide. Nabe ku Kurd ji Herêma Kurdistanê serkeşiya şerê li dijî Îranê bikin. Pêwîst e Kurdistan ji qada şer dûr bikeve. Ji aliyê din de endamê Konseya Rêveber a Partiya Jiyana Azadî Kurdistanê Fuad Zebêrîtan dibêje divê xwe ji her cure sînaryoyê re amade bikin. Şerê mezin ê li herêmê li ser hevpêmana Kurdî ferz dike ku bi berpirsyarî tev bigere. Gotin li cih be êdî li Îranê kêr gêştiye hestî. Lewma em di warên siyasî û leşkerî de xwe ji bo her cure senaryoyan amade dikin. Armanca me ya sereke parastina jiyana gelê me ye. Hevserokê Dem Partî Tuncerbakî Rehanciyanî ziman ku ew ê tu carî nebin alîgirê rejîma hov a Îranê. Em ê tu carî nebin alîgirê rejîma hov a Îranê ku Kurdan dar ve dike. Lê di heman demê de em ê nebin aliyê şer jî. Endama desteya hevserokatiya PYD Foza Yusuf diyar kir ku divê Kurdên li Rojhilat dengê xwe bikin yek. Divê were zanîn ku her rejima zilmê li gelê xwe bike, şansê wê serkeftinê tune ye.